Çîroka van her deh mala çîrokeke berxwedaniye mezin e. Da em pêkve bibînin ka çawa ew behsa wan şera dikin ew ê li gel daiş li vê dema borî de derbas kirîn. Binê hemû çû. İşte ez cî de bûm girre girre nû bû. Nêzînga 20 roja li dora Girzerik man teqrîba teqrîba kîlometrekê li dûrî Girzerik bûn û me dî min digot cemaetê partiya qewetê û silaha ji me re bînin got netirsin bi Xwedê Erebistana a minteqê himî a li vê derê bê himim nahêlin êk nêzîngî we bê û guhê xwe nedenê ebed nêzîng nekin saet du doy şêvê saet du do û nîv bû teqrîba du do û nîv hatinê û Xwedê me telefonê wan kirin qewet bere bê kesib wan ve nehat. Heta saet şeşî sibehê li ser wan şer bû cemaetê me îzidiya qeweteka wan nema fîşekê wan xelas bûn û di hineka jê wek saloxê wan pa ez neyt wir bûm. Bes wek saloxê min derreê ser da ser newçê wan hîn ra nebûn û ne qeweteke me vehat û ne tiştek hat em mecbûr bûn xardan hatin vî çiwayî me got Xwedê em bimirin jî em Tirka cihê xwe nadin û çiwayê Şingalê nadin qismekiş me maya. Çaxê kete Şingal û wan û kete van gundê kirîva wan jî wan re bêtir tehdil me kir. Weka wan tehdil me kir. Û gihanin van lofa berî dehş bige çaxê dehş kete nêv wan pêş dehş de xarî êzidiyan bir û êzidî girtin û xezara êxsîr kirin û kuştin û jin û zaro girtin û ser jê kirin û wêje êzidî qeweta wan a kêm bû ketina van çi wada el mecbûr bûn nedeyîşîn. û bi Rebbil Alemin heka me zanîbayê tê ew qeweta pavêje rojê min ser îdaê gotin netirsin û heme amirê cêşine û me qewet aniya bi Xwedê me wan vespart. Bi Xwedê êzidî nedibê xîretin bi Rebbil Alemin heka silahên me wekey wan ban dîsa li vê qûntarê balberiyê berga çol vê qûntariyê me Tirka a a şari'ê û malê xwe nelda. يعني كما شيء الخناقه Yani îro bi qeweta xwe. Û çend hevalekî biradera hîmaya vî miletî dikene li vî çiyayî de. Bes em nikarin şêrê zivistanê hîmayeta vî miletî bikin. Em karin ji DAIŞ ruhê xwe li berde bidin lê peva zivistanî hat lazim e li halekî vî miletî rabin û bi hezara ewayîl li vî çiwayî ne û li bin konka de ne û dirizîn û dixwayîsin û tazî ne, birçî ne. Em hêvîdar in ji mujtemeyê duwelî, ji munezematê însanî bi vî karî rabin û xwedî derkevin li karê xwe. Wî Xwedê me gelek zehmet dî û kiçik me re bûn û wî Xwedê av nebû û wî Xwedê himit xweîs bûn, himit tazî bûn, himit birçî bûn. Wî Xwedê me gelek zehmet dî heta wî çiwayê em hatin vê derê ji binê ser dey qapûsî. Û vêca Xwedê ez û kurê xwe jî ketin xeterê bang ne mabûn jî bimir. Û Xwedê heqê me derdan nehêlê. 200 aîle hene ne li vê derê ser bêta Nûrê ne. Saet çarê sibehê tariya xelkê têya ser bêta Nûrê heta saet dehê êvarê. Ne şewat hene, ne gemar hene. Xelkê vê çolê dikeve vê çûwayî heta hinek şewata xwe û hinek gemara xwe tînê. Em li tît birçî. Zarokê me himit zikê gelada nivistin, himit ser kaniya nivistin û himit şilfî tazine. Niha himit bê xwarin hene bi Xwedê. Û ew çavê me ji rehma Xwedê û van dewleta hebekî ji me re nakene bi Xwedê. Û min zikê van geliya re ne ji serê xeyrê hinek nankî wekî cehiyê min dikin gurs heta zarokê me pê eyîşin. Xeta sebûn em bi zora çû av û zehmetî me ji xwe re tanî. Daşî ber me de bû me ji wir jî baz dan. Em av nebû, em xwarin nebû, em hatin zora hatine vê. Niheke 200 mal, 300 mal hene vê tenûrê hin. Zehmeta me dîtî bi şerekî nedî û rizîliha me dîtî bi şerekî nedî. Xwedê peyviş me nayê. Em ji peyv ketine. Zarokên me tîbûn dî, birçîbûn dî, rizîlbûn dî. Hebek nema nedît û me yekî xwe nedî, yekî êzidiya nebû. Weke dilê xwe bi êzidiya kirin. Çî birîn û çî kuştîn û kitê çûwê filitîn û ê çoyîn bi çola ketîn û êzidî xelas bûn. Partî bas da û em evro 27 roj nav halê me ye û hinek heta dinê yek û di nabêhnin aîlêt kamil ji me çon. Xwedê mala mamê me aîliyekî aîlî kamil bû. Di sima miletê me xwe di sê aîlî jê çûne. Rast wedgîn bera bên. Haka Kurdistan rast wedgî bera bê. Berbê hî bergeh neçûye Şingal derînê. Xwe bi ser Şingal de girtin û got Şingala me ye û got ma mada 140 tabiqan ka mada 140 çi pê hat? Ev ne mada 140 bû. Mada 140 got ma tabiqan me'na wê em firohtin irhaba. Bera vêce bên. Berbên van laşê di miriya binêrin. Berbên van irhaba di Şingal de binêrin. Berbên van zarokê tiyê birçiyê tazi binêrin. Xwedê heta pepekê xwarin nanî şeş roje hinka zad nedît. Id tî bûn, id birçî bûn, id tazi bûn, id xwayîs bûn heta niha. Û himit van çolana. Belê pêşmerge gelek cara digot. Li ser kenala digotin, li ser radyoya Şingal digotin, Em satirine Şingal re, Şingal şeref û namûsê me ye, Şingal dilê Kurdistanê ye. Ya ser laşê me re terempêla DAIŞ derbasî Şingal bibê, kesek nikare derbasî Şingal bibê. Belê evro pêşmerge çûn gihiştina malê xwe ser laşê Êzidiya re, ser laşê zaroka re, ser laşê pîreka re derbasî Şingal bû. Baş bizane berpirsê heke te digot Şingal dilê Kurdistan e û heke te ala Kurdistan li ser Şingal rakiribû. Baş bizane evro Şingal destê DAIŞ de ye û ala DAIŞ li cihê ala Kurdistan li Şingal de rakiriye. Ev şermek e.